وزیر برەڤانیە ئەمریکا هشیاری دا ئەنقەرە و دبێژە divê Tirkiye rêgirtinê li berjewendiyên NATO bigire. Mark Esper, wezîrê berevaniya Amerîka roja dûşemê daxwaz ji Tirkiye kir rêgirtinê li planên hevpeymaniya Bakurê Itlisê ya berevaniyê ji welatên Baltîk û Polanda nema bike. O wê yekê bi fişarên xwe li ser NATO girê nede, ta ku piştevaniya operasyona wê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Dê hevdîtineke televizyonê de li gel ajansa Reuters beriya lotkeya NATOyê dest pê bike. Esper hişyarî da Tirkiye û got ku tu welatên endam di NATOyê de gefên Tirkiye li berçav nadeynin û divê Tirkiye guh bide astengiyên mezintir ku NATO rastî wan tê. Esper di dema ku berî xwe bide Londonê ji bo peşdariyê dê lotkeyê de bike got, nemeya min ji Tirkiye re ew e ku NATO pêwîstiya wê bi berdewamiya kar li ser planên wê ji bo welatên Baltîk û Polanda heye, ku ji ber berjewendiyên wê yê taybet nabe rêgirî lê were kirin. Amaje kir ku ya giring ew e ku yekrêziya NATO û amadebaşiya wê derbarê dozên herî mezin hebe û ne jî tu welatên endam di NATO de wan gef û metirsiyên taybet bi Enqere behez dike dibînin. Esper di dema ku berî xwe bide Londonê ji bo peşdariyê dê lotkeyê de bike got ku nameya min ji Tirkiye re ew e ku NATO pêwîstiya wê bi berdewamiya kar li ser planên wê ji bo welatên Baltîk û Polanda heye, ku ji ber berjewendiyên wê yê taybet nabe rêgirî lê were kirin. Amaje kir ku ya giring ew e ku yekrêziya NATO amadebaşiya wê derbarê dozên herî mezin hebe û ne jî tu welatên endam di NATO de wan gef û metirsiyên taybet bi Enqere behez dike dibînin. Pêwîstiya NATOyê bi erêkirina hemî endamên xwe ku 29 endamên heye da ku plana xwe ya bihêzkirina berevaniya Polanda, Lîtwanya, Latîvya û Estonyayê li beramber her gefekî ji Rûsya bicî bike. Di beramber de Tirkiye daxwazî ji NATOyê dike piştevaniya wê di operasyona leşkerî de li Rojavayê Kurdistanê bike û daxwaz ji NATOyê dike bi fermî YPG bixê di lîsta terorê de û nerazîbûna xwe beramberî NATOyê dide xuya kirin ku çawa hevpeymanên wê di NATO de piştevaniya YPG ku piştdarî di şerê Daişê de kiriye kirin. Her wiha Enqere gazin da ji Amerîka dike derbarê krîza niha û bivekşana wê ve girê dide. Hevdemê ku NATO amadehiya li darxistina lotkeyekî bi hilkefta cejna heftî ya damezrandina NATOyê dike, nakokiyên Kurd di navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê gelek mijaran tên xuyanî, bi taybet operasyona Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê û peywendiya Tirkiye ya berevaniyê ku zêde bûye bi Rûsya re.